Pêvajoya van sih çil salê dawiyê diyar kir ku pirsgirêka Kurdî Bakur Başûr Rojhilat Rojava an jî pirsgirêkê nav Tirkiye da bi şer û kuştin û girtin û wêrankirinê çênabin. Ev hemû ev dokûmente ye. Ew şerê tê kirinê qurbaniyeka mezin hate danî ji ber vê çendê jî em dibînîn ev pêngava nihaya hikûmeta Tirkiye tavêjtin bu dagirkirina Başûrê Kurdistanê hiç encamekê erênî bi xwe re naînît belku dikarîtin agirê şer li Bakur Başûr Rojhilat Rojavayê Kurdistanê û Tirkiye bi xwe jî zêdetir biket. Armanca serekiya dewleta Tirkiye ew e li Başûrê Kurdistanê destkeftê neteweyî niştîmaniyet Kurda li Başûrê nav bibet. Hêzê Kurdî piştevaniyê li hêzê desalatdarê Kurdistanê biket û wan jî bînît beramberî yek. Dîsa jî desalata Kurdî wekû hikûmet û wekû desalat lawaz biket. Armanca serekî jî vê hatina Tirkiye dest bi ser dagirtina nefta Kerkûkê ye û her wesa dagirkirina Silêmaniyê û Helepçe û Germiyan û cihêdî û paşî wilayeta Mosulê bi giştî. Rast e ew belkî ew nivîsînê hatên heta heddekî rast bin bi xwe AKP projê dagirkirina Kurdistanê û ji navbirina destkeftê neteweyî niştîmanî her çar parçeyê Kurdistanê heye û bi vê çendê jî wilket bi vê çendê jî zêdetir sîhwana İslamî û dînî û sunyatiyê bi kar deyînît her wesa ev nakûkiyê navbeyna Sunna û Şia bi kar dînît dîsa lawaziya Kurda bi kar dînît dîsa xişîmî û tênegeheştina Kurda ku hindek Kurd wesatê dihên pirsgirêka dînî ev ê bi kar dînît. Helbet pirsgirêka Kurda pirsgirêka dîn nîne pirsgirêka neteweyî niştîmanî siyasî demokrasî ye. Tirkiye divêtin awayê cuda cuda bêt Başûrê Kurdistanê dagîr biket. Hewilda Rojavayê Kurdistanê yekem car nav bet saziyet navneteweyî û Emerîka bi taybetî jî rê neda ji ber ku piştevaniya Kurda gel Emerîka û gel hêziyet navneteweyî hevpeymaniya neftayî giring e. Dîsan jî eger em temaşe bikînê daxuyaniya Trump û helwestê Emerîka ji bo Kurda bi her çar parçeyê Kurdistanê bi taybetî bo Başûr û Rojava pir giring in. Li vêrê cihê lawas ku Tirkiye şêd bihête têda û bêdengî hebîtin û hikûmeta Kurdistanê hikûmeta Başûr e û bêdengî hikûmeta ya Iraqê ye. Tirkiye ev bi xwe firsetek zanî bi her awayekî bît. Bêguman herkî kesekê bêjît ku PKK sebebe Tirkiye bête Başûrê Kurdistanê da eger tu lêb kolî û li bin diçî dibînî ew hevalê AKP ye û AKP vegirê da ye û dostekî stratejîyê AKP ye. Dostekî stratejî Erdoğan e em dibînîn hatina leşkerê Tirkiye girêdayî gelek hêz û gropê Başûr jî ke hindek hêz û gropê Başûr ew ê nikarin xwe biparêzin hewl didin bihên ji bo hindê desthelata wan biparêzin. Hokarê tu ewan ji ber ku ew parlamentar zorbey parlamentarê Perlemanê Kurdistanê da niha ew bi rêkê teskêt hezbî çûyîne wêrê bi rêkê hindek kes û grop û hatine danandinê ev e yekdû hêşta hemû hest metirsiye nakin çawa metirsiya dagîrkirina Kerkûkê û ya Efrînê û cihêdî hate gotin û vêşkirin berî bête dagîrkirinê xelkî hest pê nedike piştî bûya rastiyek şînika niha ihtimale desalata Başûrê Kurdistanê hest pê çendê naket ku eger Tirkiye bête vêrê wekî Qobrus êdî jê dernakevît û jiyana wan dê kevîtet metirsiyê da tiştek navê hikûmet û dewlet û destkeftê neteweyî niştîmanî Başûrê Kurdistanê namîne helbet eger îro ew proje nehête dengdanê û serî projeyine rawastin û ser biryarê xwe pêşîne rawastin karîgeriya ya xeriya xerab ya nerînî pir zor e. Ji ber ku 2006 hêr vêjda 500,000 îmza hatine komkirinê her wesa Perlemanê Kurdistanê Perlemanê Iraqê biryar da leşkerê Tirkiye ji Başûr derkevît eger wan biryara sax nekin eveldîf neçin taybetî jî hikûmeta nû ya Herêma Kurdistanê dikarîtin wan hemû belgenama bi kar bînît çunku girêdana Başûrê Kurdistanê bi Iraqê ve û peywendiyet xurt yê siyasî dîplomasî aborî gel Iraqê asayîkirina rewşê gel Iraqê û rûniştin gel Iraqê bi şêwazekî stratejî û çareserkirina pirsgirêkê Kurda û Iraqê bi rêka destûrî ev e xaleka zor erêniye û ya bijim pêşkeftiye hokarê serketina hikûmeta nû jî ya Başûrê Kurdistanê dê ew bîtin dê çawa peywendiyet xwe siyasî û stratejî leşkerî aborî gel Tirkiye û dewletê herêmî helsangînît û pêdaçûneka nû ya eqlane wan peywan
بلندیا دا کتنه یکم جار او گروپ آن او شر او مشکل چید بین گل جل هولی جی عربک قطایا آن بغداد کردک قطایا آن ویرستان ولی او نه توی واتای کو گل کرد و گل عرب و گل ترک و گل فارس دجمنت ایکن پیچه وانوی درسته و او گروپ و کسو هزولانی دوان کاراجید کن نینریا ملت ترک ملت عرب ملت کرد ملت فارس ناکن جبر به چنده او یک دو پیوست ام ویبزانین کو او نینریا حکمک شوونی دکن او گروه گریدای حکمک شوونی دا صلاتک شوونی اگل ترکیه دا صلاتک دموکراسی یا پیشکفتن خاص یا نتوی یا اجتماعی یا مروف پرور هبا به گمان پلیس وانجی دزگایت وانید امنی جی خلک وانجی دا خلکی که دموکراسی و آشتی خاص و آزادی خاص بید اوش لایکی وش لاید بیوه اوه پیامه که بو باشور کردستان که او تشتی خلق دبیجن ترکیه ندگل هبونا کردانه ندگل هبونا کردستانه ندگل هبونا ستاتویه که بو کردا او اخفنا سروکه ترکیه دبیجن که اگه کرد چادرک البیابان افریقیا جیودن ام دلی دین اگه کردک برازیل جیب کردی باخوید ام قبول نکن اوه راستیاوی در دخیج بر چنده جی پیوسته حکمت و دا صلات باشور کردستان سازید باشور کردستان پیوندیت خود گل دولت ترکیه گل رژیم ترکیه ما بستامن ند گل شعب ترکیه برچوان را در باز کن